Eşqa welat. Buhar hat, şîn bûn giya. Cil ber kirin xemilîn çiya. Geştan bikin ser kaniya. Ji xesê diçit şiphêziya. Berraq û pak û safiya. Eşqa welat, eşqa welat. Te cerg û melakê me pat. Carek dî min dîba xwezî ko nedî reş keriyet pezî. To mast li ser avêt tezî. Zeriyet wekî sir mekezî li beriyê li pey bizinan dibezî. Eşqa welat, eşqa welat. Te cerg û melakê me pat. Bo çi ji te em bûn cuda? Me terk kirin lezzet, sefa. Sahan kûçe dane geda. Hatin li bin xaniyê me da. Terka te kir bona Xweda, eşqa welat, eşqa welat, te cerg û meleka mek pat. Kanê welatê Serhedan, sotin evan ateşgedan, lewra ku gur bûne şivan, dengê bilûlan naliyan, Dengê hewaran gaziyan, eşqa welat, eşqa welat, te cerg û meleka me pat. Dengek tune şolek ecîb. Em mane sergerdan xerîb. Dûr bin ji welatê dilfirîb. Carek dî dê bibite nesîb. Çûna li wê Rebbê mucîb. Eşqa welat. Eşqa welat. Te cerg û melakê me pat. Dibêjin welat bo dijmin e. Ez sax bibim qet mimkin e. Xîret, hemiyet zamin e. Eşqa wî mehvanê min e. Qurban ji wî ra mergê min e. Eşqa welat, eşqa welat, te cerg û melakê me pat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Her hemdê sena şukr û minnet her bo te Xwedayê Xudanê rehmet. Bawer me heye ku tu Xweda yî, her tu mezin î Xudan beqa yî. Ey fexrê cîhan û weledê Adem, ey taca serê cemî'ê alem. Selat silav li te. Her dem ey kakila eşqê dilan, dilên mukerrem. Temaşevanên ezîz û bi qîmet, dema we bi xêr. Dîsa di bernamek sernamê de em li hev kom bûne. Me di bin asîmanê dilê we de me dîsa danî dîvana xwe. Em ji bo we kom bûne. Em ê dîsa li ser şêx û alima, li ser eşq û helbestê, li ser helbestvana em ê biaxivin. Mêvanê min hene, mamoste, lêkolîner, rojnamevan Memed Baran û bi xêr hatine ser çava hatine. Dîsa mamoste, helbestvan, lêkolîner Fexredîn Şemrexî û bi xêr hatine ser çava hatine. Keke Îsa dîsa mêvanê me yê dengbêj û ser çava hatine. Temaşevanên ezîz, temaşevanên bi qîmet ev sê bername em li ser Şêx Abdurehmanê Axtepî diaxivin, li ser helbestê wî, li ser berhemê wî em diaxivin. Ev berham bernama me yê siyayê ku li ser Şêx Abdurehmanê Axtepî em li dar dixin. Îro jî em ê li ser Şêx Abdurehmanê Axtepî li ser helbestê wî biaxivin. Kekê Îsa ji me re yê strana bistrêne. Hûn kêf bikin em dest pê bikin. Ez wext ji xwe wek avê diçê. Em çawa nerin têm dawiya bernamê. Mamoste bi rastî di derheqê malbata Şêx Abdurehmanê Axtepî tiştê zanim lêkolîne û xisûsî wek kirin û kiyan neviyên wî. Kerem bikin pêşî hûn dixwazin li ser malbatê wî, li ser birê wî, li ser kurê wî Û ê neviyên wî îro ku li heyatê ne Ana kerem bikin. ê ku li şûna wî dinêre, ê ku terîqet dide, ê ku yanî ew ehlaqê medresê dide dewamkirin Şêx Şafî ye. Min bi Şêx Şafî re xeber da. Belê. Û xisûsen min viya jê pirsî yanî di heqê kalê xwe de. Bapîrê xwe de ka tiştnê ku tu dizanî ya sozinê ku wecîz hatine gotinê ji devî em dixwazin ji me re bêjî. Şêx Şafî ewlî em bê em wî bêjin Şêx Şafî kurê Şêx Nexşîbendî ye. Belê. Şêx Nexşîbendî kurê Şêx Mihemed Şewket e. Belê. Û Şêx Mihemed Şewket jî kurê Şêx Ebdurehman Axtepî ye. Yani di bav. Di bav ketine arê. Di bav ketine. Û Şêx Şafî ev ya ji me re got. Got bavê min te dî me diha berî jî got alimê îslamê alimê bi yani rengê Şêx Ebdurehmanê Axtepî sadece di medresa de bi dersê medresa û îlmê bi tenê re ne meşxûl bûne bi îlmê fennî re jî meşxûl bûne. û wekî din jî yanî di alê di alî xwendinê de tiştê ku zemanê xwe danê xwe yetiştirmîş kirine ev di alî ziman de jî wê ew kawan dertê pêş. Mesela viya go Şêx Şafî go carekî waliyê Diyarbekir ew û kalê wî li ba hev bûne Şêx Ebdurehmanê Axtepî li ba hev bûne. Divê mektûbekî tê destê walî û walî pê meşxûl e lê dinihêre. Kalê min jê re divê ka ez jî lê binêrim. Walî jê re divê tu jê fehm nakî yanî bi zimanê bi zimanekî xerîb hatî yazkirin bi zimanê yabancî tu jê fehm nakî. Dîsa israr dike divê ka ez jî lê binêrim. Lê dinêre bi Fransa hatiye, Fransizca hatiye yazîkirin. Belê, bi Fransizî. Û lê dinêre û dixweyne. Û dixweyne wextê ku dixweyne walî heyret dike yanî ev yê Şêx Şafî dibêje. Walî heyret dike divê te li kîjan fakultê xwendiye. Te dî ziman di wî zemanî de hele bi Fransizî ku karibe bixweyne. Yanî eğitimekî zêde dixwaze yanî. Divê min te di kîjan fakultê de xwendiye? Divê min di fakulta Axtepê de xwendiye. Îca behs dike. Axtepî. Yani medresa xwe. Belê, wî qest dike û Şêx Şafî divê sade Fransizcayê tenê nizanibiye. Yanî di ber wî de Almanca jî dixwend. Yanî kitabê wî yê ku bi ziman zimanê xerîb hîn bikin bi xwe bi xwe yanî li ser dişxulîn Yani Şêx Abdurrahman Axtepî Fransizî jî û Almanî jî li ser xebatê xwe li ser şixuliye bi xwe yanî û xwendiye û ziman hîn kiriye. Divê em viya dizanin kitabê wî jî hebûn, kitabê ku yanî pê li ser xwendine û serê ziman hîn kirine hebûn. Divê ana ne di destê me de nin. Yanî alimê me bi wî hawî bûne. Yanî alimtiya wan di her alanî de xwe nîşan daye. Yanî di alî ziman de jî meşgûliyetkî gayret çabakî wisa çêbûyî ye. Mamoste bi rastî ez vêya meraq dikim. Yanî wexta hûn Şêx Şafî re hûn axivîn û pirtûkê wî jî we pirsîn eceba niha pirtûkê ku Şêx Ebdurehmanê Axtepî mane destê wan de hene. Yanî tê dibên saeta ku çêkiriye ji bo îmsaqiye ji bo Amedê çêkiriye destê wan destê malbat de heye. Ew malumat heye. Pirtûkê wî jî yanî ê bi destê wî go bi destê xwe nivîsandiye. Bi destê xwe nivîsandiye go hene. Ez neçû min nedî yanî bi xwe. Wextê ku ez min pê re xeber da jî misafirî hebûm pir zêde zeman jî neda min. Go kitabê ku bi destê xwe pirtûkê yazî kirine bi xwe bi xwe li ba me heye behs kirin. Yalnız min wana nedîtin yanî tedî. Ew kitabê wan jî henin tebî. Yanî van alimê bi vî hawayî hînkirina heyeta wan û malbata wan û însanê ku li pey wan diçin, zarokê wan yanî hem ji wan re hem ji me re xaseten ji wan re ev mexseda wan, amaca wan ji bo îslamê, ji bo dîn însana şiyar bikin û dînê Xweda bi wan bidin zanîn, zarokê wan, torinê wan, ehlê mala wan daha bêtir layîq in ku li pey wê mîsyona wan li pey herin, li pey wan herin û ji me teva re wisa ne aslında xaseten zariyê wan. Yani li wan dikeve ku ew şopa wan hiç neqetin. Neqetin. Belê nayê mana ku tê em jî duê şopên nerin. Yani. Belê. Yani ew mîrasa kalê xwe yani li wan li wan şert e ku ew bimeşênin pêşvaniya milet bikin û li milet jî dikeve ku di xet û rêza wan de bişope bimeşe. Bi rastî ev kurê wî zaten piştî wî Şêx Mihemed Kerbela heye. Ew jî di wextê Şêx Seîd Efendî de qiyama wî de li heyatê ye û yanî destek jî daye qiyama Şêx Seîd Efendî. Ji ber ku xwe destek daye û xwe ji Şêx Seîd Efendî û mîsyon û dawa wî û mucadela wî qiyama wî xwe dûr nedaye, wî jî surgun kirine di zemanê surguna de. Yanî wî jî eziyet zehmetiyê zêde zêde kişandiye. Ewî dawa bavê xwe mîsyona wî ehlaq û alimtiya wî tev weswî tev di xwe de top kiriye yanî Şêx Mihemed Kerbela. Heqîqeten ew jî yanî însan kîfene bavê xwe viye. Sozê wan ê vecî sozê wan henin ez dixwazim paylaşmış. Mamoste berî em derbasî wê bin. Mamoste pirtûkê Şêx Muhammed Muhammed Kerbela. Ne şaş min pirtûk nî wî. Pirtûkê weke Şêx Ehmedê Xanî goteyî ferhenga Kurdî Erebî. Yani Şêx Ehmedê Xanî çawa got mesela ji bo zarokê Kurdan. Belê. Yani medreseyê de ji erebî re ne xerîb, erebî ji wan re ne xerîb be, erebî û kurmancî karibin bi rehetî hîn bikin. Nûbihara biçûkan biçûkan nivîsandiye. Şêx Mihemed Kerbelayî jî bi awayî Mîrsadul Etfal dibêje. Allah alem navê navê kitêbê bi awayî yanî Kurdî û Farsî Farsî Kurdî Farsî ferhengek lugatek çêkiriye. Yani ev yani ev ferheng mirov yani mirov karibê duyeme. Yani wekî di tiştê got bîra we di. Îcarê wes xusûsiyeta ferhengê jî yani ne gu em bêjin normal pirtûkek be. Ev bi weznê hatiye nivîsandin. Belê. Yani wek wek nûbara biçûk wek Şêx Ehmedê Xanî çawa ku mesela yani bi helbestî. Helbestî hatiye nivîsandin yani qîmeta wî ji wî alî de qîmeta wî zêdetir e. Yani axleb ji bo ciwanan nivîsandiye. Yani ji xwe di wê dewrê de em bêjin. Yani di wê dewrê de di medresan de zimanê di rewacê de yani li hêla me mesela bêjin kurmancî bû, erebî bû û farisî bû û yani li nik devera jî Osmanî medresê me de Osmanî jî hebû. Heta Şêx Muhammed Kirbelayî di dîwana xwe de Qesîdekî xwe bi Osmanî nivîsandiye. Dîwana wî melumat heqê wê? Ez dîwana wî. Yani bi tev nexwendiye feqet rehmetî Mela Ehmedê Hilmiyê Qoxî Xwedê jê razî be di dîwana came de hem dîwana Şêx Ehmedê Axtepî hem jî dîwana Şêx Mihemed Kerbelayî tev bi destê xwe nivîsandiye bi xeta xwe. Ev vî awayî yanî hatiye çapkirin û piyasê heye. Yanî dîwana wî yanî ne kêmî dîwana dîwana bavî ye mezin e jî yanî. Ez dixwazim ji dîwana wî helbestkî bixwînim. Mamoste dixwaze beriya me Bira mîne. Em ê ez derbasî keke Îsa bibim. Kerem kin. Ez ê vegerim te înşallah. Em dixwazin helbestekî li we jî guhdar bikin ji dîvana Şêx Muhammed Kerbela. Keke Îsa îro çi tûrika we heye? Xweda ji we razî be. Wala em dixwazin di vir de dîsa li ser xayîna bibêjin. Feqe Îbo Begê deşta Pasûrê ew jî olayekî di wê de derbas dibe gerçekten olayekî pir aciqlî ye. Yanî îhtibara xwe ew Xaçoy File heye. Xaçoy File. 12 sala navmaliyê wî bûye. Îja di wê heyînê de pişta xwe bi wî girê dide, tevekî xel direve feqe ew nareve. Îja piştî wî Xaço dide pêşiya qumandar û qazanê evê Rûs tîne ser Îbo Begê êdî mesela wî dibêjin. Feqe pir aciqlî ye ji gerçeke meselayî. Em ê wê bêjin înşallah. Bê wax wey wax wax wey wax wax wey wax wax felek tekir bê felekê me çi girte çimal me wakê. La wele xelqê bi dersê erz û eyanê xwe girto xwe xelas kir. Di sala wî salî de Îbo Begê deşta Pasûrê torinê mala Hecî Qero bi xebera Xaçoyê file kir. Lê tim ji qers û qonaxê belek nekir. Mala xwe bi destê xwe xira kir. Qesebxanê di mala xwe de rast kir ey bê axê. Hay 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 Deway xwey wa xewa xwey wa xewa xwey wa xewa felek tekir Sebeyê Îbo Begê derkete qesr qonaxê dijêrînê. Li temamê koma xulam û xizmetkarê wî li dorê rûniştîne. Li ema digo qawicî law sibeyê dilê min dibêye. Li tê lezke bilezîne darê dûrebûnê ji min re bîne. Le sê siwar waye têne jî deşta dijêrîne wan siwarê hanê ez bala xwe bidimê kî û kî ne xayê Qewe çi lez dike wan dilezîne darê dûrebûnê jê ra tîne Îbo begê darê dûrebûnê li ber çavê xwe datîne bala xwe didê kê digo la wele ez bala xwe didimê siwarê pêşî xaçoyê fileyê xulamê me yê 12 sala bieynîne. Le siwarê li dû qumandarê Rûs e siwarê paşê qazanê wî eynîne. Le hema lez dike wa dilezîne digo law qawecê tu lez ke wa bilezîne xwe bi alî malê bigîne. Le tê qawekê di şîr û şekir de bikelîne. Le bike fincanê zîvîne deyne ser tepsiya dizêrîne. Le bîne li ber xaçoyê file deyne belkî irz û eyanê mecdiyê wî neleqîne xayê. Lema xaçoyê file tevê qumandarê Rûse tevê qazanê wî ne. Le tênê li derê qes û qonaxê belek send peya bûne. Le tevê gîzma dikişine qes û qonaxa li jorîne. La wele tevê gîzma hema çûne ser cîraxê şan qutinîne. Axê. Îbo begê gazikê qehwecî law lez ke wa bilezîne tê qehwê ji wa ra bînê. Ax le hema qehwecî lez dike wa dilezîne qehwekê di şîr û şekir da dikelîne. La wele dike fincanê zîvîne datîne ser tepsiya dizêrîne. Ax le gava tîne te hema Tepsiyê dibe ber xaçoyê fire digerîne. Le xaçoyê file hema tu bala xwe bide gîzima xwe li pozê gîzima xwe li binê tepsiyê dixîne. Le wele tepsiyê bi qatiyê odê va dizelqîne tu bala xwe bide temamê bi ser doşekê şan qutinî da dirijîne. Le digoyî bo bigê law em natine tê me bi çay qawa xwe bixapînê. Le law em hatine tê lizke bo bilezîne tê xanimo mezin bixemlîne bîne ji min re bîne. Le tê almas xanima bûka xwe bixemlîne bîne ji qazanê bîne. Le law Necîme xanim qîza xwe nava zîr û zîv da bixemlîne bîne ji qumandarê min e em ê diçin em rêwîne axê le wax wey wax wax wey wax wax felekê Felekê me çi girt çmal me wakê. Le wîro xelqê erz û eyanê xwe beyan kê bi destê erz û eyanê xwe girt û temamê xwe bi destê xwe xelas kir. Îbo begê deşta Pasûrê tu bala xwe bidê bi xaçoyê filekêr. La wele mala xwe bi destê xwe xira kir qesebxanê di mala xwe da rast kir hey bê. Xayê. Hey xayê. Bê wax wey wax wax wey wax wax wey wax ey wax felek. Îbo begê cardinê digo qahwecî law tila be lez dike wa bilezîne. Letiyê xwe bi alî malê bîne dîsa qahwekê di şîr û şekir da bikelîne. Le bike fincanê zîvîne dîne ser tepsiya zêrîne. Le tê bîne ber xaçoyê file belkî lawa heşê wî li serê wî da nîn be. Le belkî nanê me yê 12 sala bi bîra xwe bîne. Le te bala xwe bide lez dike wa dilezîne qahweçî qahweçî şîr û şekir da qahwekî dikelîne. Le tike fincana te bala xwe bide fincanê zîvînê datîne ser tepsiya zêrînê. Cardinê tîne li civatê ewlî dibe ber xaçoyê file digerîne. Cardinê xaçoyê file pozê gîzima xwe li binê tepsiyê dixîne. Le digo îbo bigê em natine law tu me bi çayê qawa xwe bixapînê. Miştera got rabe lez bike wa bilezîne xanima mezin tevê Almas xanima bûka xwe tevê Necîme xanim di nava zîv û zîr da bixemlîne. Le law îşê me ecele em diçin em rêwîne. Axê. Saet xweş malî ava. Em herin navberekê. Belê. Lazim e ku em ser vê xeber bidin. Belê temaşevanên ezîz piştî navberekê em ê dîsa bi we re bin.